Belê bîneran, parêzgeha Neynowa piştî prosesa azadiya Iraqê li 2003an yek ji wan parêzgehan bû ku zortirîn kiryarên tundûtîjiyê têrorî tê de hatine encamdan, kuştin, revandin, tesfiyet hesabat li sinûrê vê parêzgehê bi taybetî navenda vê parêzgehê ku Musulê ye hatine encamdan. Li şûnda li 2007an dema ku artêşa Iraqê bi alîkariya hêzên hevpeymaniyan Musul li ser erdê teqit kirî, êdî nîviyayê pêtir wêran kî, niha hinekî rewşa emnî baş e. Lê careke din tirs heye ji ber ku kes û karên DAIŞ'ê bi zîhniyeta DAIŞ'ê weke dibêjin têne vegerandibû derdorên parêzgeha Neynawa. Bi her hal birêz Heyder Şeşo fermandarê hêzên parastina Êzîdxanê li Şingalê niha digel me daye. Kay Heyder dema te baş be. Êdî niha em bîriya bêguman dagirkirina Musilê dikin. Tu zanî jî yekî ji wan pêkhatan ku zortirîn zerar dîtiye be. Bi sedema nebinecihiya rewşa ewlehiya parêzgeha Neynewa hel 2003an heta 2004an pêkhata Kurdên Êzidî bûye. Heta li teqînan û li peqînan û şûnda li hêrişa bo ser Şingalê ji aliyê çekdarên DAIŞ'ê ve. Yanî bo rewş vî awayê bûye gelo heta niha jî bêguman tirs heye careke din ev sînaryoya dubare bîte be. Roj baş, gelek spas. Bi rastî jî we got we li teqdîra xwe de îşaret pê da û ehdasê ku li Mûsilê de çêbûyîn li her deh salê çûyî de û ew fermana bi serê miletê me de hatî û ew zilm û zoriya lê hatî kirin. Bi rastî jî hekem bêjin ev ro metirsî nîne, na wellahî metirsî heye û ew metirsî ji gelek terefa de bi rastî jî diyar dibe yanî ne ew metirsiya a DAIŞ'ê di wextekî de bû muwacihe bû munazameke irhabî bû planê bû em karin bêjin ku ser esasê dinyayê de ye esasê dewlî teamulê wî planê re hate kirin hetanekî ku fewdê û belbelê li çend dewleta durist bike bes bi rastî dîtina min de ev ro planê dîtirê hîç kêmî planê DAIŞ nînê ne ev ro ser Şingal û ser miletê me yê Êzdî Ji ber ku bi hemû qeweta xwe dixwazin ku miletê me yê Êzdî jê ku didirê cuda bikin, bi hemû qeweta xwe dixwazin ku qediya Êzidiya û îbada Êzidiya kêm bikin, bi hemû qeweta xwe ew etrafên nav hikûmetê de cî girtîn, bi rastî jî dixwazin Êzidiya ji miletekî ku îbade bi serê wan de hatî bike miletekî ku wan te'dil xelkê kirî û ev hemû jî Ne eksî ne ser pêşveroja Êzidiya li Iraqê de û bi taybet li minteqa Şingalê. Vêca ji ber wêne bi rastî me daxwazî li hemû etrafê meniyê bi qediya Êzidî heke li hikûmeta Bexdayê bê û heke li hikûmeta Herêma Kurdistanê bê ku bi rastî ev ro piştgirtina qediya Êzidiya bikin ku çawa îhtiraf bi îbada miletê Êzidî bête kirin heta hingê pêşverojê ev planêt ê tundrew û ev planêt ê dijminatî ku dijî miletê me yê Êzidî neyên. Di ciheke em bêjin walla plan li ser miletê me Êzdî nîn, belê walla plan berdewam in û em hêvîdar in ku etrafê di me'nî dewleta Iraqê de bi çavê muwatinê û mes'ûliyet li miletê Êzdî binêrin û himayeta wan bi duristî bête kirin. Belê Kak Heyder, aha li vêrê li Kurdistan 24 çendîn bernamên meydanî li ser rewşa Êzidiyan men kirine. Heta gelek caran tu bi xwe mêvanê min bûyî bi awayekî meydanî me rewşa wan şopandiye tu zanî jî. Niha enî ew e ku cihê serincê ye. Bi sedhezaran Kurdên Êzidî di nava kempan de ne rewşa wan gelekî perîşan e, bi dehhezaran aware û derbiderî cîhanê bûne. Lê li Şingalê guhertina demografî tê kirin, tu niha li Şingalê tu zanî rewşa wê çawa ye. Û kesûkarên DAIŞ'ê bara pitirê weke hûn jî dibêjin serinca ser heye, ew kese ne ku ew qetlîam serê xelkê Şingalê înay, di nava kempa Holê de bi muezezî mukeremî têne vegerandin, xizmeta wan tête kirin, hewl tête dan di nava civakî de kesên Xoşewîst û muezzez bin yên mehbûb bin careke din bêhne vegerandin bo nava civakê de lê xelkê Şingalê derbider e. Yanî ev siyaseta dufaqî li hember we bû gelo hîn çawa vê yekê dinirxînin? Wellahî bi rastî jî yanî heqîqet jî ku ew siyaset dike qirêje û ew siyaset dijî miletê Êzidiya û dijî îbada Êzidiya tê de bikatînan. Wek ku cenabê te îşaret pê dayî, heke ew xelkê DAIŞ'ê ku ev ro tînin û tehîl dikin ku careke di tirê di nav mujtemeyê Iraqê de bijî û heke em bibînin heta nihankê serê sedî 50 60 ji xelkê me Şingalê derveder e û nazih e û girêhdayî meselê tifaqiyatê siyasî ye heta ninkê ku ew tifaqiyat li misleheta terefê siyasî nebin ku ne biryarê nedin ku ew xelk li cihê xwe vegerin ya ew xelk teamulê pê re bête kirin li ser esasekî muwatinkî Iraqî ku zerer lê bûyî. Di vê derê de bi rastî jî planê wan gelek gelekî ew ne, yanî miletê me Êzidî bilexes yanî ew însanê ku miqaweme kirîn ya ew ê ku berpirsê mecmûatê ê ku miqawema DAIŞ kirîn evro de ji qebelê hikûmeta Iraqê û ser dawa ku ji qebelê gelek DAIŞiya hatî hatî. Tescîlkirinê li mehakimê li Iraqê de û piştevaniya mixabinî be jî bêjin heke çend evro ser mistewayê Iraqê ke endamê perlemanê Iraqê bûn ku dixwazin fewde li mintiqê de çê bikin û dixwazin ku evro Êzidiya ji zehiye bikene celat bi rastî jî yanî û bi nav jî ez dibêjim ew planêt êt fesadê û ew planêt ku evro dijminatî ka dîtirê dê ser miletê Êzdî bi rê ve biben ê weke Ebdurehîm Şemirî ke evro hemû qeweta xwe dixwazê ku evro ew berpirsê êd miqawema Êzidiya hemû jî bêne dadgehkirin û bi deha navê wan evro dadgehê Iraqê heye bê ku hikûmeta Iraqê li xwe vegerê bêjê wela van Ew bûne ku şerê DAIŞ û tenzîmatên îrhabî kirîne, berê li ser geleha êkî weke Ebdurrehîm Şemrî û çend kesanekî dîtirê bi rastî însanê tundrew û însanê ku dûrî mebadî demokratî û însanetiyê kar dikin, dixwazin ku milefê Êzidiya careke dîtirê bikene milefekî ku ew il metlûb bin ji qebelê hikûmeta Iraqê û heta nikî ku dixûtata lê bikin tinazilî ji hiqûqê xwe bikin û tinazilî ji wê îbada ku bi serê wan de hatî kirin. Belê, belê kak Heyder, tu zanî jî li Iraqê yasayek derçûye ku ev yasaye daxwaza tewîzkirina qurbaniyên destê DAIŞ'ê dike. Li destûrê Iraqê jî bêguman birgeheke tesbît heye ku ew kesên zirarmend dibin pêwîst e madî û menewî Bêguman bêne tawîzkirin, qerebûkirin. Li koma 50,000 kesên ku keysê wan heye malbatên Kurdên Êzidî tenê 20 keys hatine qerebûkirin birêvebirin ku ev jî cihê heybetî ye bi rastî. Yanî heta ciyawazî li qerebûkirina wan tête kirin, ciyawazî li avadankirinê tête kirin. Niha jî xelkê Şingalê têne naçarkirin ku vegerine ser mal û halên xwe demekê de xaniyê wî li ser erdê wêran e. Rêkeftina Şingalê nehatiye bicîkirin. Rewşa Şingalê rewşeke tevlîhev e tu li nava Şingalê de yî. Fi'len rewşa Şingalê cihê umêdê ye xelk vegere. Fi'len yanî aliyek xwedî Şingalê ye îdare wê dike ku fi'len tabîrê li îrada xelkê Şingalê dike. Niha tu rewşê çawa dibînî gelo? Pêwîst e çi bête kirin? Bi rastî ji vê ku em îhtirafê bikin û em bi waqih tefkîr bikin, ti car û ti cara xelkê Êzidî û miletê Êzidî wek guhme pêkhatiye li Iraqê tehamulê pê re nehatiye kirin û heke ême çend daxwazî jî bikin bi rastî hikûmeta Iraqê li ser esasê muwatinê tehamulê bi me re nake û delîl jî ew e heta niha nikê wek ku cenabê te îşaret pê dayî ke ji eslê 50,000 bîte yanî daweyê ku tewîda xelkê bête kirin û xelkê Şingarê hemî jî zerarmend bû ji ber ku ew ê nehatî kuştin jî tirka mal û hal û hemî tiştê xwe da û ev e deh salê wan li kampa dijîn. Bi rastî jî hikûmeta Iraqê hîç gavik navîtiye ku însafa Êzidiya bike û Êzidiya wek ku pêkhatiye li Iraqê bibîne û me gelek cara jî me daxwazî kir me got hikûmeta Iraqê tu çawa teamulê bi aîleyê DAIŞ re dikî got ji kampa Holê tînî û Ced'a Tehîlê dikî û piştevaniya wan dikî heta nikî ku vegerine saha a Iraqî û careke dîtirê ku di nav mujtemeyê Iraqî de bijîn. Em dixwazin ku hûn li ser esasê muwatinê ne ji wan bitir. Em bûne qurbaniya wana û planê wana wê teamula ku hûn bi wan re dikin û tewîda ku hûn didenê û derfeta ku hûn didenê ku di nav mujtemeyê Iraqî de cî bigirin eleqel wê derfetê bidine me. Bi rastî jî yanî belê ez pê re me heke ev ro wed'ê emnî Şingarê wed'ê xedemî Şingarê de heke ne li wî mistewayê metlûb jî bê Belê bi rastî jî em daxwazî dikin xelkê me vegerê û bi hukmê emrulwaqi em karibin hinek biryara li ser erdê biguhirin ji ber ku bi rastî jî li misleheta miletê me de nîne ku ev ro xelkê me li derve bê û li terefê dîtirê ve jî dîtina min de heke hikûmeta Iraqê cidî bû ku miletê Êzidiya re teamulê bike ev kêmehî be nehenkê weke dewletê ku îhtiraf bi îbada Êzidiya kirî ev e ke qeraa pêşî sê sala hate berçavkirin. Ev e xwendîn, qira'a di doyê hîn nehatiye xwendîn. Dîtina min de heke hikûmeta Iraqê û perlemanê Iraqê dilşewt Belê Kak Heyder niha di nava perlemanê Iraqê de bêguman îradeyek heye îmza hatine komkirin ku xelkê Êzidî ji netewa Kurd bêne dabirandin. Tu zanî ku ka netewa Kurd Êzidî ne? Gelek caran ez vê pirsyarê dikim heta di nava kempa şer ya ji dayekê li bîra te be me kiribî. Eger ku eger Êzidî ne Kurd bin gelo Kurd eslê xwe kî ne? Ji ber ku Lalişa Nûranî di nava cergê Kurdistanê de ye û lawe, sebaqê te, aqwalê te, cilê we, axiftina we her hemû bi kurdî ne. Kevnartirîn dînê li ser rûyê erdî yê Êzidiyan e hemû bi kurdî ye. Yanî ev ê siyasetê tu çawa dibînî gelo di vê tewqîtê de? Bi rastî jî ew siyaset ew e, siyaseta ku miletê Kurd timî jê ku dutirê cuda bike, bi taybet miletê Êzidî, ji ber ku miletê Êzidî wê bi ser du terefa de bête dabeşkirin û ew li misleheta miletê Êzidî de nîne, ji ber ku bi rastî jî daxwaziya me hemû tişkî ew e, belê em Êzidî ne û em tinazilî ji Êzidiyatiya xwe nakin û hekem bêjin Kurdiyatî eslê Kurdiyatiyê Êzidî ye. Û bi rastî jî ez vê derê dest dawê li we dikim wek wek î'lamî wek ragihandin hemû qenawatê me ji Kurdistanê sêvîdar im hêvîdar im ku çaxê ku navê Êzdiye anî mustelhek di tirê pê ve nekin û heve em bêjin Kurdê Êzidî Kurdê Êzidî hûn in Kurdê Êzidî ew e ew ê ku te'dilê hatî kirîn û bi tirka navê xwe erdê xwe Kurdistana xwe nedayî Evro ew Kurdê me evro bi zorê hatîne bisilmankirin bi rastî ew Kurdê Êzidî ne û êma Êzidî ne min ser esasê me ne. Ji ber wê ne evro peyanê Bexdayê ew e ku evro tevkîka Kurdistaniya bike, mujtemeyê Kurdistanê jê ku tirê cuda bike, ferq û cudatiyê bavîjê te nêk de û bi rastî her planê ku hebê ew planê ku me ji Kurdistanê dûr bike û me ji miletê me dûr bike û me ji axa me dûr bike ev bi rastî jî em ê dijî wî planî bin û em wî planî qebûl nakin. Ji ber ku dîtina me de Perlemanê Iraqê gelek gelekî ji re muhimtir bû. Heke Perlemanê Iraqê wî 182 îmza kom bike ku celsa perleman îhtirafê bi îbada Êzidiya bike, ez bêjim ji Perlemanê Iraqê re gelek gelekî heke şiûrê muwatina Êzidî bike û piştevaniyê qediya Êzidî bike, dibîba kom bûbe û heta hinkî biryarê bide tewîda vî miletî bête danîn û milet li ser erdê xwe vegerê. Bi rastî ez baş baş zanim Evro ew 182 însanî îmze kirîn, evro planekî siyasî ye û evro muamereke ser miletê me. Ême ti car û ti care dijî qewmiye nînin û dijî dijî miletê xwe nînin û em ê hurriyeta re'yî heye ew însanê êzidiyê evro xwe kurd dibînê xwe kurdistanî dibînê ser sira û ser çava û ew însanê êzidiyê evro xwe dibînê êzidî jî belkî fikra wî nabê em ê îhtirama fikra wî jî bikin. Bes bi rastî serê sedî evro heftî hîş miletê me yê êzidî Kurdistaniye û xwe Kurdistanî dibîne û tinazîlî ji Kurdistaniya xwe nake û bi çi şiklî jî bê em bi rastî jî her muamreke hebê ku evro miletê êzidî ji Kurdistanê dûr bike bi rastî em dijî wî planî ne Belê, belê ka Heyder. Em nahêlin ku cî bigire înşallah. Belê, her bijît, her bijît. Gelek spas. Heyder Şeşo, Fermandarê Hêzên Parastina Êzîdxanê li Şingalê. Gelek spas.